Silav ji bo te, tu bi xêr hatî îro ja îro. Dixwazim hinek agahiyan di warê komxebatê de ji te nas bikim, kî beşdar bûye, jin bi kîjan awayî dikarin nirxandinê di warê vê mijara han de bikin. Te şopandiye, ez ê li gel te bim û agahiyên berfireh jî wê li ber destê te bin. Belê heval Bêrîtan dema te û hemû temaşevana Ronahî TV jî xweş be. Ji xwe îro em li bajarê Hesekê ne. Îro Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê panêlekê dardixe. Di derbarê vê de bi rastî jî hemû delegeyê ku tê hazir bûne bi hemû deng û rengê xwe, hemû netewê xwe bi taybet ev ki konxebat em bêjin di derbarê Manifestoya Civaka Demokratîk e ya ku Rêber Apo di dawî de pêşkêşî kiribû. Bi taybet em bêjin îro li bajarê Hesekê bi amadebûna em bêjin hemî saziyên Rêveberiya Xweser û Tevgera Jinan û Ciwan bi taybet jî em bêjin endamê Meclisa Jin yê PYD. Helbet ev form yanî em bêjin girîngiya wê bi taybet di vê demê dawî de rastî jî em bêjin êrîşên dawî ku li ser herêmê me tê çêkirin bi taybet şerên taybet ê ku li ser jinan tê meşandin dixwazin jina hedef bigirin. Di derbarê wê de ev panel girîngiya wê di vê demê de bi taybet pir giran e. Di heman demê de em bêjin ev panel ji xwe em dibînin ku niha jî ji serê sibehê de dest pê kiriye saet 10 de û niha jî ji xwe em bêjin mehwera yekemîn bû yê ku nîqaş dihate kirin ji xwe niha jî navber e. Di derbarê vê mijarê de ji bo ku em detayê vê komxebatê berfireh fehm bikin ango em nas bikin û ji we û temaşevanan re ragihînin niha mêvanê me Hayistan Hesen Rêveberiya Meclisa Jin ya PYD'ê Kantona Cizîr me re ye. Dema te xweş be destpêkê em vê panelê li we û hemû tevaçana temaşevanan pîroz dikin. Ji xwe helbet em dizanin ku di derbarê vê panelê de yanî di rewşekî niha de ev panel tê darxistin rastî jî girîngiya wê wateyê wê em bêjin di çarçoveya Vê panelê de tu dikaribî ji me re bêtir ragihînî? Em bi xêrhatina we dikin. Ji xwe destpêkê de em wek Meclisa Jin panela ku me dest pê kiriye ew jî di derbarê hemla me yê şeşemîn de ye wek Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk. Panela me yanî em bêjin li ser mihawirên giring ku em di vê demê de karibin em li ser bêhtir bisekinin ku em nîqaş bikin ku em bigihên encamên baş ku em karibin di vê demê de em derbasî ji bo rewşa jin ji bo rewşa Sûrî bi giştî ku em karibin nîqaş bikin. Ji xwe ev panel panela me yê a duyemîn e wek Meclisa Jin ge me dest pê kiriye li ser di mihwera tê lidarxistin. Ge em bêjin mihwerê yekemîn ge em karibin giringî bêhtir em li ser bisekinin ji aliyê Manifestoya Aşîtiyê ya ku Rêber Apo da xuyanîkirin ji nava milet re û em bêjin ji cîhanê tevahî re. Mihwerê me yê duyemîn jî ji xwe ew wek em bêjin jiyana hevbeş di navbera jin û zilam de ge em karibin ew pirsgirêkê ge hebin em çareserî jêr were dayîn. Di nav re jî ew zehmetî ge hat dayîn ji aliyê em bêjin ev dema ge em tê de piştî em bêjin Sûriyeke nû em bêjin wek Ev sîstema ku nehatî avakirin ku em karibin rola jin di nav de bidin xuyanîkirin bêhtirî ji berê de ji xwe hat xuyanîkirin ku em bêjin di ev dema ku em tê de demek pir giring e ku em karibin bêhtir. Giringiyê bidin rola jin di nava hemû saziya de, di nava civakê de li hemû cîhanê bê xuyanê kirin. Ji xwe bêguman em bêjin rola jin di aliyê hemû cîhanê de neyê xuyanê kirin. Em nabêjin azadî li pêşiya me yê em karibin azadiyê jî bibînin. Di vê demê de azadiya jin ji me re gelekî giring e. Em bêjin hevjiyana azad di navbera jin û zilam de, di navbera kar û xebat de, di hemû aliyan de zehmetiyê gi tên xuyanêkirin ku em karibin çareserîkê jê re deynin. Ji xwe di nav de nîqaşat wê bên lidarxistin. Mêvanê me em bêjin ne bes gi em bên endamên PYD gi me kom komî hevdu kirine na li alîkî din muhamî hene, siyasetmedar hene, di nav de yanî rêveberî hene, hevserok hene gi em karibin bigihên çareserîkê gi em hilûlên baş, çareserîk baş gi em deynin gi em karibin tecawiz bikin. Ev zehmetiyên gi tê xuyanêkirin di nava civakê de gi em karibin bêhtirî xwe gi em li ser bisekinin. Ji xwe bi taybet di nav rê em bêjin El Qatil Zumrewî hat şîrovekirin ji xwe ji aliyê hevala me de heval Nûrşan hat şîrovekirin gi em karibin bêhtir li ser nîqaş bikin gi em bigihên netaicên gelekî baş. Ji xwe panela me li ser vî esasî tê lidarxistin. Panel bi xwe jî ne ew panela ke em bêjin ji wek meclisa jin ke em karibin xwesertiyekê çêbikin ji jin tenê bê çêkirin. Na me dixwest ke bi rengekî din bê çêkirin, bi rengekî zilam di nav hazir dibin ke karibin ew bêhtirî xwe nîqaşata bikin, bêhtirî xwe karibin ke ew çareseriyê deynin. Ez dixwazim vê jî bipirsim yanî ji xwe di vê panelê de rastî jî tiştê girîng yanî di mihwerê yekemîn de ango em bêjin axaftina yekemîn yê ku aliyê berdevka meclisa jin hat kirin yanî rastî jî gelek wateyê wê hebûn bal kişandin ser tundiya jin ê ku rastî jî wekî jin rû rû pê re dimînin. Di çarçoveyê de em dikarin çawa di derbarê vê panelê de hemû jinan riya Manifesto Civaka Demokratîk wan perwerde bikin, wan bînin ser ya rast û helbet em bêjin em wan azad bikin. Yanî di vê çarçoveyê de çawa hûn? Ji xwe di nava em bêjin mihwerê me yekemîn de û di nava manifesto bi taybet ge em karibin bêhtirî xwe em girîngtiyê bidênê. Ew qatilê Zumrewî yanî heta em giyana astekê hîna ew mesela ge em bêjin wek qatilê Zumre hîna xweşik nehatî xuyanêkirin ge em karibin bêhtir şîrove bikin. Lê di vir de me bêhtirî xwe ge me giringtî dayê de ge em karibin di vê panela me de em bêhtir giringtiyê bidênê bi taybet ji bo em bêjin mesailê kuştinê bin, mesailê zewaca bi temenê biçûk bin, mesela tundiyê bi Em bêjin bi şekil am em karibin texetî bikin ji xwe ev ev mihaya jî em bêjin miha tundiyê ye. Em bêhtirî xwe em karibin giringtî yanî bidin kar û xebatê jin em bidin ji bo ku em karibin rola jin bêhtir bidin xuyanêkirin. Ji xwe em bêjin wek dewleta întîqalî ya nih a gihatiyê ji wek em bêjin Sûriye Di nav çarçoveya wan de bi xwe ew rola jin naxwazin bidin diyarkirin, bidin xuyanêkirin. Lê em karin em bêjin wek Bakur Rojhilatê Sûrî jinên berxwedêr em karibin bêhtir em wek rola xwe bilîzin, em karibin bêhtir ciyê xwe di nava hemû ciya bibînin. Wek çawa em bêjin Bi giştî gikaribin rola xwe bilîzin em jî wek jin dawa em bêjin mafê me heye ge em bêjin azadiya jinê ge em karibin di derbarî meseleyê kuştin û zehmetiyê ge jin dîtiyê ge em karibin di ev dema pêşiya me de em karibin bisekinin ge di demê pêşiya me de Ev meseleyê ge em bêjin tundî bi şekil am ge em karibin rê li ber bigirin wek jin bi taybet ge em karibin û ji xwe di nav re jî wexta ge em bêjin me ev panêl hevalê zilam jî dawe kirine ge em karin bin ew bi xwe ge karibin rola jin bêhtir bidin rûnişkandin ji ber ku yanî ge em bêjin ji aliyê hikûmeta Sûrî de ji xwe me dîsa got jî yanî ew rola jin naxwazin bêhtir bidin xuyanêkirin lê em wek Jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî ji hemû mukewina de bi, Gisiryan bi, Kurd bin, Ereb bin, Çerkes bin, ge em karibin bêhtir rola xwe bilîzin, ge em karibin bêhtir xwe bidin xuyanêkirin, ji bo ge em karibin azadiya jin bêhtir bidin xuyanêkirin di nava civakê giştî de. Belê ez dixwazim pirsa dawî jî bikim. Yanî rastî jî wekî Meclisa Jin di partiyekî siyasî de yanî helbet em bêjin rolekî pir girîng jî dilîze. Di çarçoveyê de ji xwe hemleyek dest pê kiribû û ev derxistina vê panelê jî yek ji van hemleye ye. Di derbarê vê hemleyê de rastî jî bi taybet hûn çawa mesela ev Hikûmeta ku hatî qebûlkirina wî ji jinê re tune ye. Di derbarê wê de hemleyekî çawa mere dikare dest pê bike ta ku mere bikaribê xwe bigihîne hemû jina? Ji xwe em bêjin wek hikûmeta nuh a gihatiyê ji bona Sûrî bi rastî yanî ew rola ge em ana wek em bêjin di Bakur Rojhilatê Sûrî de wek kar û xebat be wek rola jin di nav civakê de bi taybet ge tê xuyanê kirin bi rastî ew sîstem hîna di aliyên em bêjin hikûmeta nih de nehatî çêkirin û ew bi xwe naxwazin ge em wek jin rola xwe bêhtir bilîzin. Lê em karin wek Meclisa Jinên Partî ge em karibin bêhtirî xwe em jina kom bikin, ge em bêhtirî xwe karibin jina fêrî perwerda bikin, rêxistinê bêhtir bidin xuyanêkirin. Lê ge em bêjin wek jin gerek rola me em nebêjin wek Bakur Rojhilatê Sûrî tenê taybet ge em bigirin dest. Na, yanî em wek Meclisa Jin ge em karibin li hemû dinyayê ne bes em bêjin li Sûrî tenê jî ya em bêjin li Bakur Rojhilatê Sûrî tenê ge em karibin li hemû cîhanê bidin xuyanêkirin. Rola jin gerek di her sazî, her muesese, civak bi taybet gerek rola jin di nav her derê de hebe ge em karibin mesela ev tundî bi şekil am ge em karibin rê li ber bigirin. Wek Meclisa Jin yanî em qedir misteta ge em karibin heta yanî em bêjin fikr û felsefeya Rêber Apo ge em karibin bêhtir bidin xuyanêkirin di nava milet de û jin taybet ge em karibin di rûyê kuştin, di rûyê em bêjin î'tîda, di rûyê ev meseleyê wek ana ge em bêjin li aliyê sahil li aliyê wek Di nav destê em bêjin rejîma Be'sî ya a berê de em karibin ev yanî mesailên gi berê hatine çêkirin ew zehmetiyên zor û zehmetiyê gi jin dîtine gi em nehêlin di dema pêşî de wek Bakur Rojhilatê Sûrî wek cîhanê tevayî gi pêş keve gi em karibin rê li ber bigirin. Ji xwe wek munteda me jî em bêjin di dawiyê de beyan xîtamî jî tê xuyanêkirin di wir de wek ragihandin jî tê belakirin. Yanî beyan xîtama me jî wê di nav de netaicê nakê bin. Em wek em bêjin sibul ge em karibin kar bikin ji bona netaicên baş ge derkevin ji aliyê em bêjin tundiya li ser jin ji xwe wê ew jî bê xuyanê kirin. Di derbarê vê panelê de Di dawî de dixwazî çi peyamê ji hemû kesan re bişînî? Bi taybet em dixwazin em nabên ji jin re ge em bêjin giştî ge em karibin bi hev re rola jin bêhtir bidin xuyanîkirin ge em bêjin dayik bi berî ge bibi xwişk ya ge em bibi hevaltî. Bi rastî yanî rola jin gerek di hemû dinyayê de bê xuyanîkirin ge em bêjin em wek dayik wek hevaltî wek Jin bi taybet rola jin di hemû aliya de bê xuyanêkirin. Em ê bigihên Sûriyeke de azad, Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke bi jiyanek hevbeş ku em karibin bi hevdû re jiyanek xweş jî derbas bikin. Belê gelekî spas û em pîroz dikin vê panêla we. Spas ji bo we. Belê heval Bêrîtan ji xwe di çarçoveyê de mêvanê me jî danê xuyakirin. Rastî jî girîngiya vê panêlê û îro bi taybet derxistina wê û ji xwe em di meha tundiyê de ne ku rastî jî li dijî jinê bi kar tînin. Yan di derbarê vê de rastî jî Çiqasî mere bêje ango çiqasî mere kar xebat bike lê dîsa jî em ê bigin asa serkeftinê û bi taybet em bêjin jî ye Rêber Apo dibêje jiyana hevbeş ê ku pêk bîne bi taybet wê jin be. Ji bo wê jî girîngiya vê panelê yê ku ji Meclisa Jin yê PYD pê vira bûye girîngiya wê ev e ta ku em bikaribin Em wekî jin bigin hedef û armanca xwe û em bigin serkeftinê. Nûçeghana me Sere te gelek spas dikin. Mala te ava û spas ji bo mêvana Golgel te jî hazir bû. Gotekarî bû bi vî awayî hinek mijaran û agahiyan di warê vê panelê de li gel me û li gel bîneran parve bikê. Dîsa jî ez te gelekî spas dikim.